Belê rewşa dawî ya li Tirkiyeyê bi taybetî jî girêdayî hilbijartinan sekna HDP. Parlamenterê HDP'ê Wanê hevserokê berê HDP Sezai Temelî ji Enqere mêvanê min e. Silav bo te Birêz Temelî. Birêz Temelî destpêkê de bipirsim, Kiliçdaroglu bû namzetê maseya şeşalî. Pênc serokên din dibine cîgirê serok komar ger ser bikevin bêguman. Dîtina HDP li ser vê yekê çi ye? Merhaba. Silav bo we weşana we xweş be ji bo hemû temaşevanan rêz û silav û rêz xwe pêşkêş dikim. Divê em tiştekî zelal bêjin. Maseyê pêncalî dibe şeşalî dibe ew tîfaqa milletê pêwendiya vê bi tîfaqa me re nîne. Ji ber vê tîfaqa me heye. Navê wî jî tîfaqa ked û azadî ye û li ser li ser bingeha Tifaqa Jinan, Tifaqa Partiyên Kurdistanî, Tifaqa Demokrasî û bi gelek aliyan re tifakên me hene. Ji ber vê em dibêjin Tifaqa Demokrasî. Li gel li gel Tifaqa Milletê pêwendiya me nîne. Ji ber vê yekê tifa bazariyên ku di nava Tifaqa Milletê de hene ji bo wezîran ji bo Cîgiriya Serokkomarî eva tu carê nehat rojeva me. Li vê derê ji bo ji bo re giştî tiştek heye. Li vê derê du hilbijartin heye. Em em ê bi tîfaqa xwe beşdarî hilbijartinê bibin, ew jî bi tîfaqa xwe beşdar dibin. Em dixwazin bi awayekî bihêz bikevin parlamentoyê. Hejmara parlamenterên me zêde be ji bo vê kar dikin û çi ji destê me tê em dikin. Lê aliyê din hilbijartinên serokkomarî jî hene. Divê li ser vê zêdetir niha nîqaş hene. Di li ser namzetê serokkomarî beriya 15 mehan me helwesta xwe bi belgeyekî nîşan da û me tiştekî zelal got. Me got Di warê serokkomariyê de kes kesê ku bikaribe bendewariyên Tirkiyê bi cih bike, demokrasiyê carekê dî bike em dikarin bi wan re danûstandinê bikin. Em dikarin bi wan re danûstandinê bikin wan pirêçê em dixwazin ji vê desthilatê rizgar bibin û ev desthilat nikare tu pirsgirêkek çareser bike. Her wiha di nava krîzekî mezin de ye. Li ser van hemûyan mixabin erdhejeke mezin li Tirkiye û Sûriye û Bakurê Kurdistanê rû da. Milyonan kes bandor dîtin û ziyanên mezin dîtin. Bi vê desthilatê êdî Tirkiye nikare rêya xwe de berdewam be. Li ser namzetekê hevbeş divê hemû aliyên dijbere werin ba hev. Nêrîna me ev e. Lê li vê derê tiştek din jî heye. Divê namzetekî hevbeş be. Kesek wiha wiha pêş bikeve. Em amade ne nêrînên xwe parve bikin. Şeşê meha yekê hevseroka me Pervîn Buldan wê demê got em ê namzetê xwe eşkere bikin. Lê ji ber ku li wê demê ji bo namzetê hevbeş tu gavek nehatibû avêtin. Lê piştî erdhejê me mijar carekî din nirxand û û dezgehên pêwendîdar xwestin em vê biryarê li pêşavan derbas bikin. Birêz Temelî, Birêz Temelî nuha kandîdê şeşalî, maseya şeşalî yan jî Tifaqa Milet eşkere ye, zelal e, Kemal Kiliçdaroglu ye. HDP li kandîdiya Kemal Kiliçdaroglu çawa temaşe dike? Birêz Kiliçdaroglu bûye namzet em wî pîroz dikin. Bi rastî jî Kiliçdaroglu ji bo gelên Tirkiyê û hemû aliyên civakê dibe ku bendewariyên hemû aliyan cîbicî bike. Eger wiha nêzîk bibe HDP hê berê jî gotibû ew dikarin erênî lê binirin. Lê beriya vê pêwîstî bi danûstandinê heye, bi diyalogê heye. Mithat Sancar banga wî kir were be mêvanê me ji xwe sala 2018 namzetên serokkomarî bi hev re hevdîtin kirin. Wê demê Selahaddîn Demîrtaş girtî bû. Muharrem Înce çû serdana wî, dîsa wî name şandin. Li ser divê di warê siyasetê de namzetên dijbere bikaribin hevdîtinê bikin. Ez li bendê me were serdana partiyê me jî bike. Ew ê were li wê derê dê bingeheke danûstandinê çêbe yan çênebe dê diyar bibe. Her wiha namzetekê hevbeş derkeve dernekeve li wê derê dê diyar bibe. Hemû dezgehên me yên pêwendîdar li ser van radiwestin. Ez karim vê bêjim di nava opozisyonê de namzetê herî nêzîk bo HDP Kiliçdaroglu ye. Partiyên nêzîkatiya partiyên din taybet İyi Partî em nêzîkatiya wan hember HDP dizanin. Baş e birêz Temelî niha İyi Partî dibêje. İyi Partî dibêje Kiliçdaroglu dikarê bi HDP re hevûdû bibîne ev mafê CHP ye bes daxwazên HDP. Daxwazên HDP çê nabê werin ser maseya hevpeymaniya milet. Nirxandina we li ser vê seknê çi ye, helwesta we çi ye? Daxuyaniyên Akşener girêdayî wê ne. Em bingeha muhatabûna me û Akşener nîne. Weke pirsa we destpêkê niha pêwendiyên me ji xwe di wê çerçevê de bi Tifaqa Millet re nîne. Em daxwaza Daxwaza cîgirtiya Serokkomar yan jî wezaretan nakin. Ji ber vê jî ev daxuyaniyên Akşener bê bingeh in. Em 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 dixwazin bibin muhatabê Serokkomar. Eger Serokkomar bi me re hevdîtin kir û diyalog çêbû wê wê demê dê hinek Tişt werin rojevê û namzetê hevbeş derkeve. Pirsên Namzetê hevbeş ango Kemal Kiliçdaroglu yan navekî dî hûn fikir dikin birêz Temellî? Bunun Akşener'le bir ilişkisi yok. Akşener de bizim muhatabımız değil tabii ki. Buyurun. Belê birêz Temelî yanî namzetê hevbeş hûn dibêjin. Namzetê hevbeş dibê Kiliçdaroglu yan jî navek din wekî HDP hûn fikir dikin? Bizim kendi kurullarımızla Em ê dezgehên bi dezgehên xwe bi tîfaqa xwe mijarê gotûbêj bikin. Piştî serdana Kiliçdaroglu dê dezgehên pêwendîdar careke din werin ba hev û mijarê binirxînin. Eger qebûl nebe dikarin namzetê xwe derxin. Lê beriya vê siyaseta Kiliçdaroglu dê çawa be, çawa nêzîk bibe yan jî çi bîne rojevê ew hemû girêdayî wê ne. Em niha tenê temaşe dikin û radiwestin. Spasiya te dikim Sezai Temelli, Parlamenterê HDP'ê Wanê, Hevserokê berê yê HDP ji Enqere mêvanê me bû. Ben teşekkür ederim.